Belê bînerên hêja cîhan germ dibe, çiyayên qeşayê dihele û her wiha jî hişkesaliya li gelek parzemînan jî êdî zêde dibe. Ev yek jî bi xwe re hejarbûn û birçîbûn û tevî vê yekê jî pêla koçberiyê ya li seranserê cîhanê dide zêdekirin. Ji ber vê yekê li seranserê cîhanê jî çavê her kesê li civîna COP 26an ku wê lîderê gelek welatên cîhanê lê amade bibe, çavê wan lê ye ku di encama civînê de gotinek ango encamnamek derbikeve ku êdî li seranserê cîhanê dilê her kesê xweş bibe. Armanca sereke ya ku civîna ku COP 26an ango Konferansa 26 emîn a aliyê peymanên guherîna avhewayê yê ya Netewên Yekbûyî ew e ku heta 2050an rêjeya pileya gerbûnê ya li seranserê cîhanê di asta 1.5 de were girtin ji ber ku di rewşa halî hazir ya ku heye de jî ev rewş her ku diçe hîna jî xerabtir ango rewşa ku diçe hîna jî dide diyarkirin ew ê di nava demên pêş de jî aloziyên ku di guherîna rewşa avhewayê de zêdetir bibe. Belê ji ber vê yekê civîna COP 26 ya ku girêdaya rewşa avhewayê ya li seranserê cîhanê doh dest pê kir û wê heta 12 mijdarê dewam bike. Civîn li bajarê Glasgow yê Îskoçyayê hate lidarxistin bi qasî 140 lîderên welatên li seranserê cîhanê bi şandeyên pê re di civînê de amade bûn û beriya civînê jî gelek peyam hatin dayîn. Civîna COP 26an jî ji aliyê sazî rêkxistin û ji aliyê aktîvîstên ku di nava hewldanên ji bo guherînên rewşa avhewayê û pêşîgirtina pileya germbûnê de tevger dikin weke şansekê herî dawî yê ji bo vê yekê jî ji bo civîna COP 26an jî tê dîtin û li ser vê yekê jî xebateke pir zêde tê dayîn û herî dawiyê jî Serokwezîrê Îngilîstanê Boris Johnson jî doh di dema destpêkirina civînê de jî ragihand ku ev şansê dawî û ji bo vê yekê lîderê 140 welatan jî hişyar kiribû. Belê ev rewşa herî zêde ya bi kêmkirina emîsyonan ya gaza sera ya ku li seranserê cîhanê û karbondioksîd ya ku dibe sedema ku pileya germbûn û guherîna rewşa avhewayê ya li seranserê cîhanê jî zêde bibe. Ji bo gihiştina 1.5 pileyeke kêmkirina emîsyonên gaza sera ya heta 2030 bi qasî ji sedan 55ê divê were kêmkirin. Ji sedan 80 welatên berpirsyarên gaza serê jî welatên G20 ango beriya du rojan civîna wan jî hatibû lidarxistin. Her wiha Dewletên Yekbûyên Amerîka, Yekîtiya Ewropa, Îngilîstanê soza wê yekê dabûn ku heta sala 2050an wê êdî gaza karbondoksîd ango gaza sarê ya emîsyona ku dibe sedema ku guherîn ango germbûna pileya cîhanê jî heta 2050an sifir bikin. Arman her Heman armancê ji aliyê Çîn û Rûsyayê jî her çiqasî tevlî civîna ku G20an jî nebûn lê wan jî got heta sala 2060an ew ê karibin ev pileya rêjeya karbondoksîd ango emîsyonên gaza serayê ya li welatên xwe bigihînin asta sifrê. Belê ya her wiha herî dawiyê jî yek ji xeterî û metirsîn herî sereke ger ku hat Welatên ku me qalê wan kirî û ev sozên ku dane jî pêk neyênin wê çi metirsiyên sereke li seranserê cîhanê derbikevin. Bilê di nava deh salên dawî yên ku bûne salên herî germ yên cîhanê her wiha 18 coreyên kêzikan yên ku li seranserê cîhanê ger ku pileya germahiyê ji yek point pêncan neyê sinûrdarkirin bi qasî du pileyan derbikeve wê ji sedan 18 coreyên kêzikan ji sedan 16 yên her wiha şînkatî Ji sedan heşt famîleya Mazmaskan û heta sala 2050an jî tê texmînkirin li gorî rêxistinên cîhanî yên hem koçberî hem yên xurekan dibêje ji ber hişkesaliya ku li seranserê cîhanê derdikeve bi qasî yek milyar kes wê ji cih û warê xwe jî koçber bibin. Ji ber vê yekê weke ku di destpêkê me got çavê cîhanê li civîna lîderan ya COP 26an e ku doh dest pê kirî û wê heta 12 mijdarê dewam bike.